Sernûçe. Silav û rêz ji Press 23 Kurte Nûçe ez Arya Hacî ez ê ji we re pêşkêş bikim. Hêzên Pêşmerge li devera Mexmûrê gundek ji DAIŞ'ê rizgar kirin. Operasyona gundê Kudîle îro roja Çarşemê demjimêr 9:30 dest pê kir û çekdarên eşîrên Ereb yên devera Mexmûrê jî di vê operasyonê de beşdar bûn. Gundê Kudîle 17 kîlometran dûrî bajarokê Mexmûrê ye û gundekî stratejîk e ji ber ku bajarokê Mexmûrê û gundê Geyare yê li Mûsilê bi hev ve girê dide. Bi rêzgarkirina gundê Kudîle êdî tu çekdarên DAIŞ'ê li vî aliyê Çemê Diclayê namîne. Bi dehan welatiyên navçeya Şêrewa ya li herêma Efrînê ji bo piştgirtina berxwedana gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê herikîn gundê Hemam yê li navçeya Cendêresê ya li ser sînor û çalakî li dar xistin. Çalakvanan al û sembolên Kurdî hildan. Di çalakiya ku du demjimêran dirêj kir de, çalakvanan bê navbir dirûşmeyên silavkirina berxwedana gelê Bakurê Kurdistanê û şermezarkirina êrîşên dewleta Tirk yên li dijî berxwedanê berz kirin. Rêveberiya Xweser li Efrînê li Rojavayê Kurdistanê bang li Amerîka, Yekîtiya Ewropa û Netewên Yekbûyî kir ku bi hewara Efrînê ve biçin û ji bo rakirina dorpêça wê herêmê destwerdanê bikin. Rêveberiya Xweser her wiha ragihand, Tirkiye hewl dide Efrînê bixe ser axa xwe û ji bo wê yekê daxwaza destwerdanê kir. Herêma Efrînê di derbarê rewşa wê herêmê de, Peyam ji Amerîka, Yekîtiya Ewropa, Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî û Nûnerê Netewên Yekbûyî yê bo Karûbarên Sûriyê Stêvan de Mistura re şand. Di wê peyamê de Rêveberiya Xweser li Efrînê daxwaz ji wan aliyên navdewletî kir ku bi zûtirîn dem destwerdanê di rewşa Efrînê de bikin û Efrînê ji bin dorpêça hemû alî rêzgar bikin. Nivîskar û çavdêrê siyasî yê Rojavayê Kurdistanê Taha Hamid di derbarê bêrêziya peyvdarê fermî yê şanda opozîsyona Sûrî de çend gotin li ser rûpela xwe ya fermî nivîsiye. Taha Hamid dibêje, Peyvdarê fermî yê şanda opozîsyona Sûrî û xwe avêtina bi ser wêneyên qurbaniyên şer li Sûriyê re ta ku xwe bigihêje ser kursiyekî. Rewşenbîrê Rojavayê Kurdistanê di nivîsa xwe de berdewam dike û dibêje, Piştî ku rojnameya El Heyat ev wêneya çersandî weşand, Salim Mislit hewl da ku helwêstê bi maçekî serrast bike, lê vê carê biryarê keftinekê li gel wênegirê Sky News. Wezîrê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov diyar kir ku operasyonên wan yên li dijî terorê wê berdewam bin û Lavrov got, Heya sînorên Tirkî neyên girtin agirbest naraweste. Lavrov di serdana xwe ya Emmanê de bersiva rojnamevanan da û destnîşan kir ku çalakiyên Hevpeymana Amerîkayê piştî êrîşên hewayî yên Rûsyayê dest pê kirin bi bandor bûn. Û wiha got, Em bûne mînak ji bo Hevpeymana Amerîkayê piştî êrîşên serkeftî yên Rûsyayê, çalakiyên hevpeyman jî bi bandor dibin.